پێشمەرگە و تەخوچینên جوداجودایên سنوورê parêzgeha Duhok pêngava şeşî Huzîranê ku têda şeş layinên siyasîyên Kurdî destê xwe kiriye navdestên Ereb û Tirkmanan da ji bo şewitandina dengên pêşmerge û dezgehên emnî bikarekê dijî xebat û mandûbûna pêşmergeyê û xwîna şehîdan qelem didan. Em hiç rengekî qebûl nakin. Dengê pêşmergeyê bêta sotin. û em wek pêşmerge min ser çûkiyane hizbî ve siyasî ve em pêşmerger ne. Em bo vê welatî, bo vê axê, bo Kurdîniyê em dikin. Hewla van her şeş layinên siyasî bi hiç rengekî me qebûl ser nîne. Rastî çinde dest xwe bikene destê Ereb û Tirkmanan da û dengê evî xelkî bêne sotin taybet dengê pêşmergeyî û me bixwe em neboçû hizba û bo nizam boçû hizba aşol nakin em bo Kurdîniyê û hiç rengekî em qebûl nakin dubare dengê me bêne sotin. Çavdêrên siyasî û şarezayên di buarê hilbijartina da vê pêngava şeş layinên siyasîyên Kurdî dorandina wan û dijatîkirina wan bi Sumbula Kurdîniyê didane zanîn. Rastî pêşmerge Sumbula Kurdîniyê hatiye naskirin her ji destpêkê. Ev rûkên delewan rabin ku sotina dengên wa ez dibêjim ev tiştekî yanî lazim e neyê te qebîlkirin, lazim e wabxwe ew heste hebît ku ev belê ji ber vê egerê ku ewa divê dijatiyê bû layenekê siyasî yan du layenê siyasî bête kirin ew ê vî tiştîtiyen. Yanî nikwan maslaheta am ne muhim e lê maslaheta take hezbî nikwa muhimtir e ya wek bêjin ya miletê Kurd hemî. Pêşmerge û hêzên navxwe daxwaz dikin çi layenên siyasî wan ji bo berjewendiyên xwe yên hizbayetiyên berteng bikar neînin û yariya bi dengên wan nekin û rêzêl xebat û mandûbûna wan bikirin ji ber ku dibêjin hemû deman pêşmerge milkê Kurdistanê bûye nekê layenên siyasî. Şêrwan Xedir, Kursal News, Nahya Fayda.